Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Gelê guhdara îro ez ê behsa meselekî daha muhim bikim. Ev zalim û zordestê ser rûyê dinyayê, ev cewr û cefa ew dikin, ev zulm û heqareta ew dikin, ka aqîbeta wan çi ye, çi tê serê wan? Belê gelê guhdara, Xwedayê Teala wehî pêxemberê xwe Hezretê Îbrahîm re şand, got here baxê Îrem, got here nav qewmê Ad, got here ser qebra Şeddad. Hezretê Îbrahîm aleyhîsselam meraq kir rabû çû. Lêrnî qebra Şeddad di nava mexerekî de ye, nava şikeftekî de ye. Çû wê derê lêrnî ser qebra wî ev yaz kiriye. Got ez Şeddad im. Vana xetek yaz kirine ser kêlê wî yan jî ser kevir, got ez Şeddad im. Min hukim ser dinyayê hemî dikir. Min digot kî Rebbê asîmana Allah e, Rebbê erdê jî ez im. Min zor û zordestî kir. Lê birinin aqîbeta min bû çi? Ez niha bûme xwelî, hestûyê min rizîn, goştê min kurma xar. Hezretê Îbrahîm ma heyret. Ez îro behsa Şeddad wara bikim. Yekê sual pêxember kir got, Ey pêxemberê Xwedê piştê Nuh aleyhîsselam yê şirka Xwedê ra kiriye ser rûyê dinyayê, yê zulm û cewr kiriye, dawa xwedatiyê kiriye kê ye? Pêxember aleyhîsselatu wesselam got, Ewil Şeddad e. Sê meriva dawa xwedatiyê kiriye ser rûyê erdê. Yek Şeddad e, yek Firewn e, yek Nemrûd e. Aqîbeta hersêka jî helaket bûye, perîşantî bûye, rezîlî bûye. Îcazê behsa Şeddad bikim ka Şeddad ça bûye. Şeddad hukimdarekî zaf zengîn bûye, padişahekî zaf quwetlî bûye. Bi vê jî însanekî zulimkar, zordest bûye. Kesî ber xeber nedida, kesî newrû behsa wî bike. Dibêje kî kitêb di Quranê de jî behsa Şeddad, behsa qewmê Ad, behsa Hûd aleyhîsselam derbas dibe. Melûm e geleka Quranê de xwendiye mutleqa. Dibêje wextê Şeddad ev zulm û zordestî kir, Hezretê Hûd aleyhîsselam Xwedê pêxember jê wan re şand. Hezretê Hûd aleyhîsselam hate nav qewmê xwe, gote wan de gote qewmê Ad, got tewbe bikin, îstixfar bikin, Xwedê baqa çiqa nîmet da we, Xwedê çiqa lutf we re kiriye, hûn zengîn in, quweta we, însanê zaf quwetlî bûn, umrê wan dirêj bû û siheta wan cî bû, mal û milkê wan jî zaf bû. Got ber vêya gere hûn şikrê Xwedê bikin, hûn zikrê Xwedê bikin, Xwedayê Teala Celle Celaluhu Rebbê me hemiya ye, ew ê ev nîmet daya me ew e. Teblîxa Hûd aleyhîsselam di nava qewmê Ad de bela bû heta xeber hat gihêşte Şeddad. Şeddad got herin wî mevrî bîrin ew fitne dixe nava qewmê me. Çûn Hûd aleyhîsselam hanîne huzûra Şeddad. Şeddad got dawa te çi ye? Got dawa min dawa yekîtiya Xweda ye Celle Celaluhu. Hukm hukmê Xweda ye. Got ey Şeddad ev nîmetê hanî hemî Xwedê dane te. Tewbe bike, îstixfar bike, qewmê xwe ser edaletê hukm bike. Zulmê miletê xwe neke, ba Xwedê quwet daye we, Xwedê beden daye we, Xwedê Teala Celle Celaluhu mal daye we, mulk daye we. Ê got ez îman Xwedayê te bînim, hemberê wî Xwedayê te yê çi bide min? Got yê cennetê bide min, bide te. Got cennet çan e? Got cennet nîmetê wisa mezin tê de heye, ne çava dîtiye, ne poza bêhn kiriye, ne deva tehm kiriye, ne guha seh kiriye, ne ne desta dîtiye. Ser van hemiya re ye cennet. Av tê de diçin, bax û baxçe ne, koşk û saray tê de hene, tê de nexweşî tune, tê de eziyet tune, tê de bela tune, tê de musîbet tune, her kes tê de rehetiyê de ye. Cennet cîkî wiha ye. Ew jî ji bona mumina ye, ji bona ehlê teqwayê ye, yê başa ye. Ê got madem Xwedayê te Xwedayê asîmana ye, got ez jî Xwedayê erdê me. Got ew Allahê asîmana ye, ez jî Allahê erdê me. Haşa ve kella. Rabû got ez ê cennetekî wisa çêkim, ez ê pêşiya Xwedayê te kevim. Got haşa tu nikarî pêşiya Xwedayê min kevî Hûd aleyhîsselam. Got ev bax û baxçe hemî Xwedê dane te Celle Celaluhu. Hanî Hûd aleyhîsselam huzûra xwe berdayê havît. Hûd aleyhîsselam çû nav miletê xwe, qewmê xwe teblîxa dewam kir. Şeddad rabû 300 muhendis gazî kirin. Her 300 muhendiza 300 meriv xiste bin emrî wî. Got ev tişta Hûd dibêje cenneta Hûd behs dikim li cennetekî wisa me re çêkin. Hanê di şi'ra de di behsa ewa de gelek derbas dibe baxê Îrem, Zatul Îmad behs dike Quranê de jî derbas dibe gele şair jî ser wê şi'r çêkirine. Dibêje wana rabû. Ciyê qewmê Ad cîkê avî, bax çêkirin, baxçe çêkirin, koç çêkirin, saray çêkirin, dar reşandin, meywe reşandin, wisa kirin wekî temsîla cennetê çêkirin. Zaf xweş kirin. Piştê wê Şedad gazî Hûd kir, got lê birine, got eva cenneta min çêkiriye ew e. Baxê Îrem e, got lê birine ka tu çi tefekur dikî? Ka cenneta min rinde û cenneta Rebbê te. Hûd aleyhîsselam wiha lê rênî, got ey Şedad, got evê ev çêkiriye dîsa Xuda ye Celle Celaluhu. Xuda quwet neda te, Xuda aqil neda te, Xuda ev av neda te. Xuda Celle Celaluhu ev dar çênekirina, ev toxumana kokê wan da dernexista, yê ça çêbiya? Guna min çêkiriye. Got ey Şedad tewbe bike, îstixfar bike, bizivire ba Xudê Celle Celaluhu. Eger tu tobe nekî, eger tu îstixfar nekî, Xuda Teala yê cezakê mezin bide te. Sebebê wê wî yê ezabê te bike. Belî gelê guhdara Şedad goyê xwe neda Hûd aleyhîsselam. Got e bira ew Rebbê te wê ezabê ser me de bîne. Xudayê Teala Celle Celaluhu ava wan miçiqand. Av çû. Av miçiqî. Baran ser wan de nerijand. Ewr bela kir. Xudayê Teala Celle Celaluhu kokê dara rizand. Bax û baxçe wî hemî çû. Sê sala baran ser wan de nehat. Êdî Xudayê Teala Celle Celaluhu Hûd aleyhîsselam ra şand got êdî wextê ezaba wan hat. Ezabê wan bê kirin. Çimkî te heqa wan ra got, te heqa teblîx kir, feqet goy xwe nedane te. Dibêje piştê sê sala ewrek ser wan dihat. Vir erin goy xwe bidinê gelî guhdara. Ewrek hat, Şeddad û qewmî zaf kêfxweş bûn. Ha got ewr ser me de hat, îlahê me, pûtê me, Şeddad me ra baranê bîne. Êdî umûda xwe xwe Şeddad girê dabûn. Ewna di keniyan kêfxweş dibûn, Hûd aleyhîsselam digiriya. Digot eva ewrê ezabê ne. Belê, Xwedê bagerek rakir, firtone rakir, bax û bax wî hemî ser bi de hat. Ew ewr jê re bûne ezab, qewmê Hûd helak bû çû. Xwedê ezab wan kir, hemî mirin çûn. Hûd aleyhîsselam jî hate Mekkeyê, di cîwara Ke'beyê ma, wira jî wefat kir. Gelê guhdara. Eva tarîx, meselê tarîxî tekerrur e. Çiqas zalimê zordest rabûne, çi bûne? Helak bûne. Xwedê xezeb wan kiriye. Em jî vira di piçûka heta mezin a. Xweyê malê, yê xweyê eyal, aîle, heta eşîra. Em hemiya wî dikin. Tewbe bikin, îstixfar bikin, berê xwe bine Xwedê. Zulmê zarê xwe nekin. Zulmê mala xwe nekin. Heqaretê ayla xwe nekin. Topluma xwe nekin. Ey reîsê dewleta. Ey ewê zordesta. Bira aqîbeta evê hatine helakkirin zemanê şedad heta niha. Bira ber çavê we be. Bizanin eger hûn zulmê bikin aqîbeta zulmê zaf giran e. Xwedayê Teala Celle Celaluhu ewelen aqil bide me em zulmê nefsa xwe nekin. Gun pey guna û heramiyê nebaşiyê neçin. Piştê wê Xuda Teala aqilê bide reîsê dewleta hemiya ser edaletê ser heqiyê edalet bikin înşallah. Xudayê Teala vê esra felaketê de ferehiyê bide Mislimana, îttifaqê bide Mislimana. Ez we hemiya emanetê Xwedê dikim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.